ji rêveberiya tevgera azadiyê hin daxuyaniyek çapemeniyê hatiye dayîn biborîn ji tevgera Apoyî daxuyaniyek giring li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk hatiye dayîn. Rêveberiya tevgera Apoyî di têkildarî salvegera yekemîn a fesihkirina PKK qunaxa heya pêvajoyê daxuyaniyek giring da. Rêveberiya tevgera Apoyî têkildarî salvegera yekemîn a Kongreya fesihkirina PKK daxuyaniyek çapemeniyê da. Hat zanîn ku rêveberên payebilind ên tevgera Apoyî beşdarî civîna çapemeniyê ya li herêmên parastinê yên medyayê bûn. Di civînê de têkildarî rewşa niha bi taybet jî girêdayî pêvajoya aştî û civaka demokratîk daxuyaniyek girîng hate dayîn. Wekî din hat diyarkirin ku civîna çapemeniyê ya îro nirxandina pêvajoya ya salekê jî hatiye kirin di nava wê civînê de